Ev dem û hemû demê we bê kêf û xweşî bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din wekî her caran wekî her heftiya li we vegeriyan bi gotinek nû ji gotinên pêşiya. Gotina me ji bo îro dibêje tiştê çû ne di dû. Gelo wateya vê gotinê çi ye? Em niha ji welatiyê xwe nas bikin di bazara Dirbêsiyê de. Merhaba. Hele ser çava. Çavay baş. Sağ be, sağ mamoste. Hûn çawan baş? Sağ be gelek spas. Em kar te nas bikin? Taceddîn Heyr ji Xinamiyê. Sera ser çava. Birayê Taceddîn gotinek me pêşiya heye. Gote gulo Darece jî di nav civaka me dibêje tiştê çû nedidû. Wateya vê gotinê çi ye? Yanî belkî gotinek hinekî biçûk be jî lê her kes wateya wê zêdayî nizane. Mamoste zane ev gotina tiştê çû nedidû yanî heqîqetek wê heye. Tiştek wexta dirê tu berra dû didi çû. Tiştê çû fi'len jî tu nema karî bigihî. Yanî tiştê çû çû. Tiştê çû tu berra dû didi tiştî jî belkî xerabtir derdikeve di wê cihê te de. Yan diçe çû dibê here. Hey çûyê nema vedigere. Tu çiqasî bera dû dijî venagere. Çûyê. Em te spas dikin. Hele mamoste ser çavê min. Sağ ol, saet xweş be. Sağ ol, ser çavê min. Merhaba. Hela ser çavê me lew ser. Çavê baş e. Ser serê me sax be. Û kar te nas bikin. Ebdiselam ji Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Çi karê tê Ebdiselam? Melimê sihiyê. Karê te baş inşallah. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Birayê Ebdiselam gotinek pêşiya heye. Dibêje tiştê çû nedidû. Em dixwazin wate evê gotinê ji te jî nas bikin. Ev gotin tiştê çû nedidû îhtîmal tişkî çû bi kevn bi tu vegerîn mişkilak çêb bi dijminayak ji wê çêb bi. Yanî baş e giçûyî mesela derbas bûyî. Ma tu vegerîne îhtîmal mişkila gêçê. Em te spas dikin saet xweş be. Serê min ya ser çavê me lez. Sağ ol. Merhaba. Ala ser çavê me lez. Çavê baş e. Sağ be rahmet dê bavê te xweş razî be. Kar te nas bikin. Dexîl. Dexîl ji ku yê? Ji vê de ji Dirbêsiyê. Sira serçava birayê Dexîl gotinek pêşiya heye. Dibêje tiştê çû nedidû. Wateya vê gotinê em ji te nas bikin? Erê yanî tiştek mere qewimî ew tiştek derbas bû merê ça merê çi xwendî ber re pê de nema vediger wek berê lo çi yanî dinya ye yanî kewne wê awa derbas bû merê awa ca bêka bere wa bû bere wa bi zehmetî çê dibe heta tu bigê car di wê ew ca me meselek me kurmanca heye dibêj kurmê şîrî heta pîrî Meriv çi terbiye dieyşe meriv bê ew terbiye xweş e. Ji biçûkanî çawa bi meriv bê werê xweş e. Awa çê dibe. Saet xweş bê malî ava. Çavê me ehlen wesalen gelkî bi xêr. Tiştê çû nedidû. Gotina pêşiya gotine ku car caran di nava civaka me li ser zimanê her kesî tê gotin û pê kar tê anîn. Gotina me wateya wê dibêje tiştê kevin dibê bila nih nebe. Carna jê tiştê kevin nih dibin dîsa pirsgirêk ji bo wê bûyerahanê derdikevin, ji bo wî tiştî derdikevin. Belê guhdarê me, me li vê derê xeleka xwe bi dawî kir, heta xelekeke din bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.